bütün bunlara yönelik çalışmalarımızı yaptık. Piştî ku di dema serdana xwe ya Azerbaycanê de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di daxuyaniya xwe de derbarê xaka Îranê de ji helbestek xwand, ew yek rastî nerazîbûna rayedar û parlamenterên Îranê hat. Piştre jaliyê rehderên her du welatan ve veke ku mijar xelet hatiye famkirin, daxuyaniyên hevbeş hatin ragihandin. Ev arîşe her çiqas di demeke nêz de hatibe çareserkirin jî, pisporî pêwendiyên navdewletî Profesor Dr. Hüseyin Bacı dibêje, pêwendiyên Tehran û Enqerê ev heyameke dirêje rageşe. û rojên bêde dê li ser du mijaran rageşî zêde bibin. Türkiye ile İran'ın birçok alanda işbirliği yaptıkları durumlar var. Herçiqas dinabera Tirkiye û Îranê de di gelek weran de hevkarî hebe jî êdî dinabera her du welatan de kêşeyek heye û ev kêşe dê rojên pêşiya me de gur bibe û çareserkirina wê jî dê zehmet be. Dinabera netewperweriya Tirk û netewperweriya Îranê de qadeke nû ya alozî û rageşî dest pê kir. Di rojên pêşiya me de dinabera Îran û Tirkiye de rageşiyên sürpriz dê xwe bidin der li ser netewperwerî û oldariyê. Her wiha li gorî hem pisporên ku li ser pêwendiyên Tirkiye û Îranê lêkolînan dikin jî, taybetî di rojên dawî de egera li hevkirina Tirkiye bi İsraîl û Misrê re, ji bo Îranê bûye sedema acizî û aloziya herî mezin dê li kendava Basrayê xwe bide der. İran ve Türkiye aşağı yukarı son 10 yıldır İran û Tirkiye nêzîkî 10 salin rêkberiya xwe ya li herêmê li ser alozî û rageşiyan birêva dibin. Di rojên dawî de jî egera li hevkirina Tirkiye bi İsraîl û Misrê re jaliyê Îranê ve bûye sedema aciziyan. Bi taybetî li kendava Basrayê bereya ku dijî Îranê hatiye avakirin da. Di heyama Biden de Tirkiyeyê di nava vê bereyê de cî bigire ev girîng e. Di rojên bê de li kendava Basrayê rageşiyeke mezin li pêşiya pêwendiyên Tirkiye û Îranê de heye. Her wiha pispor amaje pê dikin ku bi destpêkirina heyama seroketiya Joe Biden de eger heye Tirkiye bi Amerîka, İsraîl û Behreyinê re li kendava Basrayê ji bo pêşîlêgirtina Îranê bi hev re tev bikirin. û ev hewla Tirkiye jî dê pêwendiyên bi Amerîka, İsraîl û çend welatên kendavê re berev bi asayîbûnê ve bibe. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere. اسلامیت است